Hebû nebû keçeke biçûk hebû. Her tim kumekî sor li serê wê bû. Loma jê re digotin keça kumsor. Rojekê pîrika wê nexweş ketibû. Diya wê selikek tijî xwarin kir û ew şand mala pîrika wê. Lê berî ku wê bişîne şîret lê kirin. Nebe, nebe ku tu li nav daristanê bisekinî ha. Di nav daristanê de gur hene. Rast here ku gur neyên pêşiya te. Keça kumsor soz da diya xwe ku ew ê di nav daristanê de nesekine. Wê selik girt û ber bi mala pîrika xwe ve meşiya. Di nav daristanê de rastî kulîlkên gelek xweşik hat. Soza ku dabû diya xwe ji bîr kir, sekinî û ji pîrika xwe re kulîlk berhev kirin. Hingê ji nav dara gurek derket. Gur bi rûyekî kem ber bi keça kumsor ve çû û got. Roj baş keça xweşik, tu vê sibê zû bi kû de diçî? Dapîra min nexweş e, ez diçim mala wê. Dapîra te li kû ye? Ew li paş wî girê han di holika xwe de dijî, kêfa gur hat, şa bû, keçik li cih hişt û ber bi mala pîrê ve baz da. Çû, çû û gihişt ber mala pîrê û li derî xist. Pîrê bi dengekî bilind got. Ew kî ye? Gur bi zarê keça kumsor kir û got. E, ez im, ez im pîrê. Ez keça kumsor im, min ji te re xwarin aniye. Pîrê got, Derî vekirî ye, were hundir. Gur tavilê derî vekir û xwe avêt ser pîrê û bi carekê de daqurtand. Kincên pîrê li xwe kirin, kete nav nivînên wê û li benda keça kumsor ma. Keça kumsor têra xwe kulîlk berhev kirin. Paşê kete rê û çû mala pîrka xwe. Dema ku gihişt mala pîrkê, dît ku derî vekirî ye. Ket hundir û deng li pîrka xwe kir û got. Pîrê, diya min ji te re xwarin şandiye. Gur bi zarê pîrê kir û got. Tu bi xêr hatî keça min a delal, min pir bêriya te kiriye. Ka were, were cem min, bikeve nav nivînan. Keçikê selika xwarinê li ber pîrê danî û ket hembêza wê. Destê xwe li ser rûyê pîrê gerand û pirsî. Pîrê, guhên te çima wiha mezin in? Ji bo ku te baştir bibihîsim. Çavên te çima wiha mezin in? Ji bo ku te baştir bibînim. Pozê te çima wiha mezin e? Ji bo ku te baştir bîn bikim. Destên te çima wiha mezin in? Ji bo ku te baştir hemêz bikim. Devê te çima wiha mezin e? Ji bo ku te bixwim. Gur keça kumsor jî bi carekê de daqurtand. Zikê gur nepixî û di nav cihê pîrê de bi xew re çû. Ewqas pir xwaribû ku pifepif û xurexur pê ket. Lê şansê wan hebû. Nêçîrvanek di ber mala pîrê re derbas bû. Çawa ku xurxura gur bihîst, ber bi derî ve çû. Derî vekirî bû. Hêdîka çû hundir. Dît ku gurek di nav nivînên pîrê de ye. Zikê gur qelaşt pîrê û keça kumsor jê derxistin. Dema ku kumsor ji zikê gur derket, got, Oy zikê gur çiqas tarî bû! Nêçîrvan û pîrê ji keça kumsor re got, Carek din bi ya mezinên xwe bike ha!